Malûm her sal di vê demê de yanî dema ku mekteb dikevin betlanê, dikevin tatîlê em jî dest girtina qeydê feqiya dikin. Di sê wara de em qeyda digirin, yek jê ê keçika yê ê erebî, ê kurika ê erebî û ê hafiziyê, tehfîza Quranê. Hem erebî hem keçik hem kurik. Bi sê wara em qeydeyê wan digirin. Qeyda me dest pê dikin, qeyda digirin û piştî îdê înşeallah ku hema îd pişkeve 15 Temmûzê wir de em ê hemen feqiya bigirin medresa. Malum girtina feqiya em di wan digirin medresa, çendakî dimînin medresê, em li wan bêdeke zeka wan, hifza wan, fêhma wan, giştê fehmê û li gora wî hemî em ê li hinek medresa wan bela bikin. Yanî her yek cihê me yê teedîdî jê ê hazirlixê heye. Ê feqî ewn li wira dicivînin, li wira hinek sureyê Quranê kin û xwendina Quranê û ilmê ilmî halê em rê wan didin. Piştî wî jî em wan medreseyê dina bela dikin. Îsal em ê zû dest pê bikin. Berê me meha piştî me be wextê mekteb vedibû me feqî digirt. Vêne îsal em wer nakin. Îsal çawa ku piştî îd pişt bikeve em ê di 15 mehê şûn de înşallah grûb grûb em ê ba wan bikin û wan bigirin. Îcar di medreseyê me de malûm ji bo xatirê ku meriv nesla xwe muhafeze bike û pêşeroja vê civaka misliman jî muhafeze bike lazim e gelê me gelê xwe bişînin xwendina medresa. Medrese tişkî dîrokî û qedîm in. Yanî ji hinek tedî wextê dîroka medresa me dikin digînin eshabê sufe. Yani digînin wexta pêxember û heta îro tînin. Lê belê bi kurtasî li vî welatê me bi sedsala ye medrese hene tê xwendin. Ji di ana de hinekî pêşveçûn di medresa de çêbiye. Malûm wextê medresa dixwînin gede him mektebê dixwîne him medresê dixwîne. Yanî him dînê xwe jî fêm dike û dinya xwe jî ku wextê bixwaze rokê di warê resmî de cî bigire, em bive mela, bive xocê Quranê di warê dewletê de ê fermî de cî bigire, kare di wî hawî de cî bigire. Ji ber wî qas yekê bixwaze ku dinya xwe dest bixe, lazim e gedê xwe bişîne medresa. Yek bixwaze dînê xwe dest bixwe, lazim e gedê xwe bişîne medresa. Yek di bixwaze pêşeroza civakê vê toplumê jî bigire eman û emniyetê, dîsa jî gedê xwe bişîne medresa. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekî kurtasî bêjim, dibê wextê însan bimre sê tişt jêr vekirî dimîne emelî dewam dike jêr tê nivsandin. Yek jê malûm ewladê salih e. A du da ku wek bînakî çêke îşkî bike ku amme jê îstîfade bikin û a sêya jî ku malê xwe xerc bike di rêya Xwedê de û ewladê salih pê xwe. Ya medrese ev e ku ewladê salih pê xwe hiştiye. Û ewladê saet çiqa bixwîne, dersa kêr de piştî wî, welew ku mere bimire jî, Xwedayê Teala ew xêra wî gedê ku dixwîne û ew gedê ku mezin bibe rê hineka jî bide, ew bixwînin, ew jî rê hineka bidin, ew jî bixwînin, heta bi heta dewam bike ew ilm, ew xwendin, ev xêr jî ji ê ewil re diçe. Ji ber wî qasî mere lazim e civaka me gedê xwe bişî medresa. Înşallah piştî êdî em ê va geda bigirin. Feqiya em ê bigirin wan teleba û em ê dersa wan di warê Quranê em ê bidin, di warê hedîsê de em ê bidin, di warê tefsîrê de em ê bidin, di warê fiqhê de em ê bidin, ilmê usûlê em ê bidin û van ilmê alet re jê dibêjin. Wan tevaka ilma ê bixwînin înşallah. Bi kurtasî bi şeş sala de el cem e bixwînin. Şeş sal wextê xwendina xwe diqedînin, mekteba wî jî diqede û lîsa wî jî diqede, ortaokula wî jî diqede û wê çaxê pêşayê roja wî ji alî dîn û dinya wî de înşallah ê vekirî be. Rexbet pir e lê belê em qeydê xwe jî naqedînin. Em ê grûb bigirin. Em ê me sî heb girt. Em ê dîsa qeyda bidomînin. Em ê sî hebê dina bigirin. Em ê dîsa qeyda bidomînin. Heta ji xwe qeydê medrese bi rastî ewil berê heta heta me qeydê vekirîbûn ji xwe. Hema kenga bihata. Lê belê ana ji ber ku îmkan pir tun in û milet pir raxbet dike qeyd diqedin. Ji bo xatirê qeyd dike gerek gelê ku xelqê me destê xwe zû bike, qeyda xwe çêke û gedê xwe zû bi cî bike. Te jî medrese îmkankî me hene. Heta reqam kêm karin bigirin. Ji bo reqamê mesela ana medreseyê Quranê ê tehfîzê pir zehmet e. Cî tune hema bêje. Pir pir em ê 30 40 hebakî ya bigirin ya negirin. Temamê medreseyê xwe. Ê erebî jî hakeza ew jî reqam kî heye. Lazim mere bi zû destê xwe hinkî zû bike û qeydê xwe çêke û piştî îdê jî înşallah gede bixwînin. Xwedê Teala nesla me û civaka me bi neslekî saleh înşallah wan şa bike.